Mamosta Feysel ez ê ji cem te dest pê bikim mijarê. 16 Oktober di dîroka Kurda de Herêma Kurdistanê wateya wê çi ye? Ji ber 16 Oktober hate darêştin li dijî Kurdan. Ji ber çi ew aliyên ku xiyanet kirin heta vê radeyê ku 51 li ser sedî ji xaka Kurdistanê radest kirin. Ji ber çi bi wê pîlanê razî bûn? Ew muqabil çi bû heta ku ev xiyanete ha encam dan? Dem baş, silav û rêz ji bo te û ji bo çi kesî me guhdar dike. Di baweriya min de 16 Oktober rojeke reş bû di dîroka Kurdî de. Ji ber li Kerkûk em tev dizanin di nav Kurda Kurdistanî bi taybet dilê dilê Kurdistanê ye Kerkûk. Lê mixabin gelek jê ji Kurdê me yê ku di hundir û de xiyanetekî mezin bi heq bi mafê miletê Kurd û bi taybet jî miletê Kerkûkê hate kirin ji ber Kerkûk wek min got dilê Kurdistanê ye. Bi salê dirêj gelek jî û bi hezarê şehîda jî jiyana xwe dest dane ji Kerkûkê. Hinek kesên patoxor xwînfiroşin, xwînmijin bi rengekî erzanî Kerkûk dan û xencerek ji pişt ve jî li pişta pêşmerge xistin. Hiştin ku ew dîroka Kurdî, ew xwîna Kurdî ku hat Kerkûk hate paristin û hate rizgarkirin, kete destê dijmin dîsa destê wan de hate kirin. Îro ew tiştê ku xwestin dijmin soz dabû wana ew kesê ku çar heb jê ji goran bûn û heşt kewadir jî ji PKK bûn, yê dî jî Yekîtî Niştiman bûn. Hemûka jî peymaniyek bi hev dû re standin ku Kerkûkê teslîmê dijmin bikin. Di wî demê de jî Serok Serok Wezîr Ebadî bû. Ji wan re got ku ez ê firokxana Sileymanî ez ê ji we re vekim û ez ê meaşê karkera û Mezif ez ê bidime wan bixebin. Ew jî piştî Kerkûk jî teslîmê wan kirin. Ebadî ew tişt jî neda wana ji du aliye ve bûne rûreş ji aliyekî ji miletê Kurd bûne rûreş û ji aliyekî jî ji aliyê Ebadî û Partiya Ebadî û miletê Iraqî jî bûne rûreş. Di baweriya min de îro ev hilbijartina ku berî demekî nêzîk çend rojekî çêbû ew dersekî mezin bû ji wan re hate daxuyakirin. Eno xweyê maf û xweyê bîr û behweriyê wê ew ê bi ser bikeve, ew kesê ku xwe bifiroşê bi erzanî ciyê wî wê ciyê wî li cem Xwedê jî û li pêşiya miletê wî jî wê zelîl û erzan bê yanî. Mamosta Fêsel, em bêjin bêne ser di dema niha de piştî derbasbûna çar salan demeke kurt e hemû heftek çênebûye ku hilbijartin li tevaya wan navçeyên ku di xiyanetê de radestî dijmin hatine kirin hilbijardin çêbûn. Di wê derê de xelkê wan bajaran, xelkê wan deverên ku di xiyanetê de hatine radestkirin bi çi rengî bersiva xiyanetkaran dan? Belê spas. Di baweriya min de ev hilbijartina ku çêbû derzekî mezin bû ji çi kesê ku îro xwe bi erzanî firot. Name namek mezin jî heye ji vê hilbijartina partî jî wextê ku bi ser ket. Wek em dizanin ew roja referandûmê jî hate xuyakirin eno ew mafekî miletê bi dest e. Wek dikarin wê kaxeta referandûmê jî ew biryara referandûmê ku miletê Kurd zêdeyî 93% dengê xwe da, ew namek mezin e ji wa kesê ku xwe firotin ji aliyekî re, ya di duwa jî namek mezin e jî ji Bexdadê re jî û namek meztirîn e jî ji dewletê dûrûberê Kurdistana Başûr û namek mezin e jî em dikarin bêjin ji Ewropa re jî wextê ku ewa jî pişta xwe da referandomê û wek em dikarin bêjin hiştin ew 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 referandom neçê serî. Îro ji wan teva re hate xuyakirin û miletê Kurd xweyî dîrok e, xweyî maf e. Mafekî wî jî di cîhanî tev de heye divê ew rojek bê û îtîrafekê bi hebûna miletê Kurd bikirin. Partiya Iraqê Demokratê Kurdistanê Iraq bi serkêşiya cenabê Serok Mesûd wek me got da xuyakirin ji miletê cîhanê temametî re jî eno bê Partiya Iraqê bê Partiya Kurdistanê tiştek naçê serî di hundir wê ne Bexdayê û ne li dor û berê wê ne. Kaxeteke, reqemeke zehmet e ji dijmina re jî û ji ew kesê xayîn re berî ji dijmina re bê xuyakirin ino ew kaxeta hanê bê Partiya Iraqê bê Serok Mesûd naçe serî yanî. Baş Ew kesê ku dixwestin jî di bîr û baweriya min de ya ku xiyanet kirin di 16 Oktoberê de dixwestin Kurda bînin wek dibêjin xala sifir berî heta hefteyê ew ew hikmê otonomî jî ku hate danîn dixwestin ew jî ber avêtî bê kirin û nasnama Kurdî nemîne li bajarê dî Kurdistanî hemû cihheriyê de. Zaxo û Duhok û Silêmanî ev bajar hemû bibê kaxetekî rehet ew di destê Bexdayê de û dewletên dor û berê wêna wek Tirkiye û Îranê we ew bi bîr û behweriya Kurdê paqij û xwîna pêşmerge hate parêstin wê bimîne Kurdistan wê rojek ji rojê nêzîk jî bê bigihê mafê xwe û daxwaziyê miletê Kurd pêk bê anîn.